Gelek spas, deng her li dinê bi hunermenda hêja û delal. Spas, sax bî. Êvara bi xêr bîner û şopînerên hêja û delal bi xelekeke nû ji bernameya Avzem em îşev dîsa mêvanê civata we ne. Wek her car hûn li kur bin li her çar aliyên Kurdistanê li kîjan deverê cîhanê be silavê me ji bo we hene. Wek her car dibêjim her carê mêvanê min ji bajarekî Rojavayê Kurdistanê ye. Vê carê mêvana xeleka min ji bajarê Kobanê ye, bajarê hunermenda, bajarê Baqî Xudo û Reşîd Sofî ye. Hunermend Stêrvan Bozan. Tu bi xêr hatî Stêrvan. Gelek spas, spas ji bo we. Gelek gelek kêfxweş bûm ku tu bû mêvana programê me. Spas ji bo we, em jî kêfxweş bûn bi dîtina we. Gelek spas. Ji xwe em zan tu bi karekî hatibû vir Stêrvan. Belê, belê. Û derfetekî baş bû me te kir mêvan. Erê wela. Ziyara te hat tu ji bo çi hatibû? Ji zanim çalakîk hebû li zanîngehê. Belê. Ji xwe destpêkê ez jî spasiya we dikim ku îro bûme mêvanê we û min zû de hûn nedîtibûn baş bû yanî. Wellahî min jî zû de te nedîtibû ez gelek kêfxweş bûm wextê min bihîst got tu were. Gelek spas dikim. Ji xwe em hatin ji bo festîvala Zanîngeha Rojava wek Zanîngeha Kobanî em jî bi çalakiyên xwe wek em bêjin stran û govend beşdar bûn. Îja festîvala wan du roj bû ji ber wê em hatin. Qediya pir ne bernameyê wan baş. Tu wek hunermend tevlî bû. Baş her serkeftî bi Stîrvan gelek kêfxweş bûm carekî din. Bi hatina te. Ez jî. Stîrvan tu ji bilî karê hunerî ez dibêjim xwendina xwe jî dikî. Xwedê li kêlek karê min ê hunerî ji xwe ez dixwînim jî. Ez beriya demekê ji beşê ziman û wêjeya kurdî fakulteya wêjeyî Zanîngeha Kobanê derçûm û îca ana jî xwendekara macistêriya dîsa ziman û wêjeya kurdî me. Îca di ber re jî di zanîngehê de kar dikim wer wek berdevka ofîsa çalakiyan û karê xwe yê hunerî jî yani Baş, serkeftin bê Stîrvan. Gelek spas. Em ê şev şevekî xweş bi hunermenda xwe yê hêja re em ê derbas bikin. Ji xwe Stîrvan hunermendeke hêja û delal e. Em gelek cara em hatine Kobanê cem we û bi rastî jî xelkên Kobanê pir mêvanperwer in. Em carek hatin Stêrvan tê bîra te, te ji me re çî kifte çêkir. Erê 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 yaw ew şev. Rojekê xweş ew li cem we ew xwarinekî navdar ne. Ji xwe Kobanî bi wê tê naskirin. Ne bi wê tê naskirin pir tûj dikin. Lê ez bawer im kêfa Cizîriya gelekî jê re nayê. Wellahî kêm dixwin lê êm ez hez dikim. Êm kêfa min gelek jê re tê. Em Kobanî gelekî kêfa min jê re tê. Ji destê we jî gelek xweş bû. Ewa pir pêr westiya Gulçîn bû. Rastî jî pir westiya hetanî ji me re çêkir lê xwarinekî xweş bû. Hînê bi emir mestir çê dikin hîn xweştir çê dikin. Belê. Tena rastî jî xwarinekî gelek xweş bû. Destê we sax bû. Ji xwe Kobanê bi wê xwarinê tê naskirin. Belê. Gelek kêfxweş bûn Stêrvan. Em ê dixwazin stranekî din jî guhdar kin. Em çi guhdar kin ji te Stêrvan? Bi rastî me gelek stran hazir kirine ji bo ku em şeva xwe hîn xweştir bikin, bi hevdira civatê bigerîn. Em ê niha stranekê ji stranên Hozan Dîno, mamoste Hozan Dîno bibêjin. Dibêje ey felekê emir bi ku ve çû? Ka ji min re bêje emir bi ku ve çû? Bêje ê min rast e. Emrê min ne mezin e, lê kêfa min ji stranê wisa re tê. Pê bû dil westiya evîn firya çû. Dil û cigeram heliya xwîn lê kişiya çû. Por spî bû dil westiya evîn firya çû. Dil û cigeram heliya xwîn lê kişiya çû. Cûnî laşim nagerînin taqet nem çû. Dost û rê hevalên derew tenê hiştim çûn. Dost û rê hevalên derew tenê hiştim çûn. Cûnî laşim nagerînin taqet nema çû. Dost û rê hevalên derew tenê hiştim çûn. Dost û rê hevalên derew tenê hiştin çûn. Spas deng her li dinê bistêran ev stranekî bi rastî jî pir xweş bû. Dengê te jî hatî me îro barê te pir giran kirî. Hem amûr lê dixe hîn distrê. Eya we jiyana ayî ku strên wisa bi rastî laqit tembûr erê wala. Ew karê hunermenda wilo yê wallahi çi bikin. Destê te sax be stêrvan deng her li dinê be. Sêna stêrvan em hinek behs bikin. Te got ez jinek ciwan im. Te çend salî? Ne zêde ciwan êdî me 20 derbas kirin. Na na tu ciwan tu ciwan i her ciwan bimînî inşallah. Sax bî gelek. Dema te dest hunerî kir tu çend salî bû stêrvan? Ha bi rastî ev pirsek girîng e. Xwedê dema ku min dest pê kir ez 8 salî bûm. Lê min ne beşa muzîkê dest pê kir. Hûn dizanin berê rewşa me li Rojavayê Kurdistanê bi çi rengî bû, qedexe bû, prova hebin, çand hebin. Bêje me diçû bi dizî di hundirê malan de prova dikir. Wê demê tenê beşê şano hebû yenî ji bo me. Bêje em diçûn piştî wê êdî em yanî temenê min bû derdora 13 sala wisa. Îca bi şoreşa Rojavayê Kurdistanê re bi rastî te dî êdî navendên çandê jî vebûn û îca beşê muzîkê de min cihê xwe girt. Yanî ez karim bêjim ji 8 saliya xwe ve Tu bi hunerê mijûl e? Lê ne tenê stran yanî kêfa min ji hemî beşên hunerî ve dihat. Govend, şano yanî li ba min ez cudahî naxime navberê wan de yanî kêfa min ji giya re tê. Lê wek ixtîsas ez muzîkê. Di malbata te de hunermend tune ne? Na, malbata min de hunermend Tenê wehîd tu ye. Ha. Yên yên herî alîkariya te kir dayik bû, bav bû. Bi rastî ana ê min pir mirov hene mijara hunerî fitrî te yanî ji xwe ber derdikevin dengê wan baş e yanî guhê wan ji bo muzîkê gelekî baş e. Ê di vî alî de ê min meselen teqabulek ba min hebû û guhê min jî baş bû ji bo mijara ritmê û wezin û Çend te xurt bû? Lê min xwe li pêş xist di beşa muzîkê de yanî ne ku ji destpêkê de ez bûm û dengê min xweş bû yanî bi rastî ez demekê li ser xwe min kar kir. Tabii. Û min dest muzîkê kir û min xwend ev beş yanî û xwe tê de li pêş xist. Lê di malbata me de yanî ez ez tenê me. Ew hîn tenê tu hunermend. Bi Xwedê ez hîn yanî ji xwe re nabêjim hunermend hîn ew ew bi xwe huner û muzîk em bên deryayeke mezin e bêje em nû pê de dimeşin yanî. Tu çiqa rastî tu çiqa tî dikwîr bi xelas nabe. Riyeke dûvdirêj e, divê mirov xwe tê de pêş bixe. Te rast in deng bi deng kar kir stêrvan yan amûr te lê xist? Destpêkê min tenê stran digotin û piştra min bêguman bi alîkariya malbata min ev amûr bi rastî min wê demê nêrîna wan girt. Ê wan got bira tembûr be û li ser daxwaza malbata min bû û malbata min Gelekî pêşgirî didane min. Bav û dayika min jî, xwişk û birayên min jî dixwastin ez di vî warî de li pêş bikevim bi rastî. Û wisa yani. Belê, tembûr pir bi jina dikevin ha stêra. Aletekî ku. Bi rastî hemû amîrên muzîkê bi jinan. Hemî xweş in lê bi jina rastî jî tembûr pir bi wan dikevin. Îja tembûr ez dibêm yanî çandekî kurdewarî ye ku di hemû malên kurdan de bi darî herî kêm tembûreke dalaxandî bi dîwêr ve heye. Rast. Yanî lê nedin jî. Ew tembûr heye. Ew tembûr heye li malê. Dîngring çêdibe di malê. Baş e. Baş her serkeftî ve û demê pêş ji xwe hîn bêtir li pêş keve stêrvan. Sağ ol, spas dikim. Em ê çi guhdar kin stranekî din? Em ê çi guhdar kin ji te? Vêja strana wereke ku bêjin ku min ji dengê Eyşe Şanê guhdar kiriye. Û Eyşe Şan jî hunermendeke ku ez gelekî jê hez dikim û lê guhdar dikim. Ez ez jî ji te re alîkar bim stêrvan. Ez te bibêjim. Wereke ku tu zanî ji derdara dermanî Cihê welatê Kurdalo şîrîne Kurdistanî Wereke cih tu zanî ji derdara dermanî Cihê welatê Kurdalo şîrîne Kurdistanî. Gurketî nav bezê me, xayîtir hin di nav me. Ev çawa hezkirine lo, tu nabînî halê me. Gurketî nav bezê me, xayîtir hin li nav me. Ev çawa hezkirine lo, tu nabînî halê me. Wereke ku te zanî, ji derdare dermanî. Cihê welatê Kurdan û şîrîne Kurdistanî. Wereke cihê te zanî, ji derdare dermanî. Cihê welatê Kurdan û şîrîne Kurdistanî. Ayşe şanim çi bêjim bi derd û kul û êşim Heya hevrim lê dinînim ji derdê welat gêjim Ayşe şanim çi bêjim bi derd û kul û êşim Heya hevrim lê dinînim ji derdê welat gêjim Wereke ku tu zanî ji derdare dermanî Cihê welatê Kurdan û şîrîne Kurdistanî Wereke çi tu zanî ji derdare dermanî Cihê welatê Kurdan û şîrîne Kurdistanî. Gelek spas deng her li dinê bi Stêrvan. Gelek spas. Stêrvan de wek ez dizanim tu çûyî Bakurê Kurdistanê jî. Belê. Dema li Kobanê koçberî çêbû. Belê. Tu derbasî Bakurê Kurdistanê bû. Belê. Gelo tu li wir fêr bû yan yan tu Rojava fêrî hunerê bû? Dema ku em derbasî Bakurê Kurdistanê bûn, xwezî em biçiyana wek bi karekî hunerî, bi çalakiyekî hunerî lê em dizanin ku di şerê Kobaniyê de em neçar man derbasî Bakurê Kurdistanê bibin. Temenê min 14 sal bû wê demê. Bi rastî em çûn em zêde neman hema çar meh û nîv qasî ku Kobanî rêzgar bû yanî em dîsa vegeriyan Kobanî. Lê li wir ez zêde yanî fereh negeriyam bi rastî em yanî tedî ez zarok bûm jî biçûk bûm lê ez çûm navenda çand û hunera Rihayê. Min li wir dîn yanî eynî sîstemê vir bû yanî kom bûn, xebatê hunerî bûn, îcar li gor şahiyên ku li wir dihatin çêkirin beşdar dibûn û di wê demê de taybet em zanin ku herî zêde piştgirî ji bo berxwedaniya Kobanî bû. E lê ez zêde nemam û cih da em vegeriyan Kobanî. Ji xwe tu zanî piştî ku em vegeriyan jî êdî 2015 riya di navbera me û we de vebû. Wê demê gelekî baş bû ku rê di navbera yekemîn car bû ku piştî wan şeran rê di navbera me û em bêjin aliyê Cizîrê ve bajarên me Cizîrê ve vebû. Kêfa me wê demê gelekî hat rastî. Em hatin em hatin beşdarî ez wê demê beşdarî mehricana zaroka bûm. Ji ber temenê min 14 sal bû. Lê piştî wê êdî ji xwe em Em derbasî mijara xwendina muzîkê dibin. Em ê bîya akademî jî tu derbas. Em ê wê mijarê dûra. Îcar bêhtir ez bi aliyê Cizîrê ve hatim yanî. Tu tevlî festîvala dibû? Belê. Lê te dixwest her Bakurê Kurdistanê bi bêjim wek bêjin çalakiyekî hunerî tu her wê dekê ne bi koçberiyekî. Mixabin. Beriya wê jî beriya ku em bi vê koçberiyê yanî herin Bakur me gelekî hewl da em herin Bakur ji bo xwendina muzîkê lê nebû. Herî dawî ji ber rewşa koçberî em derbas bûn lê êdî ew yanî ez wek zarokekê gelekî şikestim yanî êşiyam. Ez dûrî Kobanî neketim yanî em hema hema nêzî sînor bûn sînorê Kobanî. Jê re dibêjin Sirûc. Bajarê Sirûcê. Û li wir diman? Erê em nêzîkî wir bûn. Û te qet li wir neçû navendê wan ê çandê? Li wir hebûn navendê çandê? E, ji xwe min got em çûn navenda çand û hunera Rihayê. E, lê min tê de bi rastî berdewam nekir. Ji ber em pir kêm man pir yanî çar meh nîv pênc û em vegeriyan. Baş. Erê. Zanim bi li baj Bakurê Kurdistanê jî huner xweş tê meşandin taybet li aliyê Kurda. Belê, belê. Gelek kesî men Xanha jî gelek derfetê xweş li wir çêbûne ku em bêjin navenda ma muzîkê li wê derê gelek projeyên mezin li dar dixe. Taybet li ser em bên pirtûkên ku rêbazên hunerî beşê muzîkê didin naskirin xebatekî gelekî baş li wir jî tê kirin. Em wan dişopînin û li vir kêfa me tê. Erê erê ma dişopîn ew jî me dişopînin. Belê. Ji xwe yanî ew sînor di navbera me de lê bi rastî em hemû jî êdî dem bûye dema Sosyal em bêjin medya. Em hemû hevdu nas dikin, hevdu dişopînin yanî. Na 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 karê Kurda li her çar aliyên Kurdistanê jî xweş e. Ji xwe hêvî ne demekî nêz ew sînorana jî ji nav me rabin. Wek navbera me û Kobanê çawa vebû navbera me û Efrînê. Bi rastî jî berê me kesekî Efrînî didî ya Kobanê ji Kobanê didît yenî lehca wan pir xerîb ji me dihat. Lê piştî vê şoreşê. Ana êdî em ji ber çûne û hatinan û bi hev re kar kirin. Yanî me devokên hevdû nas kirin, adetên hevdû rabûn rûşkandin êdî. Belê. Yanî ev şoreş ez bêjim di ciyê xwe de hat ji bo vê dekê. Belê. Ji bo Rojavayê Kurdistanê. Ji xwe serkeftinên Rojavayê Kurdistanê her hene, her li pêş in. Belê Stêrvan em ê stranekî te guhdar bikin. Em dixwazin bêtir îro li dengê te guhdar bikin. Sax bî. Niha jî em ê strana Gulsînemê bibêjin. Ka bije gul sînemê. Deng Deng her li dinê bû. Spas dikim. Zanist hêrwan te stra ça di bîra min. Belê. Îro dema ez hatim dû te te şerê Kobanî girê didan. Erê Xwedê. Te çend şerî îro girê dane? Îro ji ber te dî me got koma govendê jî ya xwendekaran hatiye. Vêja govenda Kobanî herêma Kobanî wê govend bikirana. Mecbûr şerê wan te girê. Jar Kobanî bi wê şerê tên naskirin didin serê xwe. Li ser wê beranî heye wisa qumaşek ew jî rengîn e û li jora wê îşqor ku wilo wek xemle gelekî xweşik e. Her wiha bi sitilgiroz tê naskirin ku ew jî xeftanekî wilo ber bi spî tê. Pir pir xweş. Û di bin wê de kiras tê li xwe kirin. Ji xwe tu hatî te dî bi rastî min ji neh xwendekarên me re girê da. Îja Nisrîn piştî wê jî em anîn bernameya wela mirov diwestîne. Rastî jî te pir xweş girê dabû. Te a xwe girê nedayî îro? Îro îja îro me xwe navber xistekê. Bi awayekî giştî ê min her bername dema ku ez darim ez gelekî ji cil û bergên Kurdî hez dikim û giringî didim ê û ji bo nifşên ku nû jî radibin her tim dibêjim. Cil û bergên me beriya her tiştî yanî divê mirov paşguh neke wisa. Ji ber Ew bi rastî xemla mirovan e ku tu li xwe nekî yanî wê Elbet. nabî bi rastî. Belê. Ew cilê mero, çanda mero, her tiştî me zimanê mero. Erê. Ev esasê hemî dinyayê esas in. Carekî em li hinek kesên ji derve hatibûn. Kesên ne Kurd bûn hatibûn ji bo şoreşa Rojava. Hevalên me yê desteya çandê çûn wan anîn ji Sêmalka. Ku destpêkê hûn dixwazin herin kwî de binerin yanî hûn herin kîjan saziyê. Belê. Em destpêkê we bin kwî de yên ecnebî bûn. Got wela em destpêkê dixwazin biçin navendên we yî çand û hunerê. Em ê destpêkê li çand û hunera we guhdar bikin û piştre em ê herin saziyên din. Rast e. Wê çaxê bala min kişand û her mirovek bi çanda xwe tê naskirin. Bêguman. Belê. Belê gelek spas Stîrvan û destî te sax bi. Ji xwe cara yekê ez te dibînim bê şer e. Her tim tu bi şer. Şera Kobanê. Rastî ji ber em gelekî jî westiyan û dema tu li xwe jî bikî yanî giraniya wê heye yanî divê mirov tehemûl bike lê xemlekî gelekî bedew e. Gelek xweşik e lê giran e rastî jî carekê ez jî hatim. Carekê te jî li Kobanê. Carekê min jî cilê Kobanê û şera Kobanê ji min re. Girêdan ez şibiyam Kobaniya. Îcar tu zanî mamoste Nisrîn ana beriya çend salan ne wisa bû. Yanî li xwe dikirin, li xwe dikirin lê ne weke ev dema me ku niha em tê de. Ana li Kobanî êdî li xwekirina wê şerê gelekî belav bûye. Yani tu dinêrî dawet hebe meselen hemû cil û bergên Kurdî wê şerê dixin serê xwe de. Gelekî vegerandin yanî vejîn kirine ji bo. Ji xwe hebû jî em nabên tune bû lê ana gelekî zêde bûye yanî. Ez tu dinêrî temen biçûk jî yanî daweta de şerê dikin êkê cil û bergên Kurdî li xwe dikin. Berê tenê kesên bi emir mezin datanîn? Îja ana hez dikin. Dibêjin em yanî ji kulturê xwe, ji çanda xwe cil û bergên xwe li xwe bikin. Yanî li vê dekî ji milê Cizîrê jî stîran tî bîra min berî şoreşê me cil tenê ji bo Newrozê çêdikirin cilê Kurdî. Yanî li vir jî kêm cilê Kurdî lê piştî şoreşa Rojava yanî bi rastî jî ez cana ji xwe re dibêjim. Em cilê yên civakî ez pir nakirim ha tenê cilê Kurdî ez pir pir hez dikim û pir çêdikim. Belê. Ji ber kesayetên ku tên naskirin divê ku xwedî li çanda xwe derkevin û temsîl bikin ji ber wê yekê. Herê wê çaxê qedexe bû pir nedihat li xwe kirin. Lê anaka gelek xweş e û bi rastî jî çanda Rojava çandekî gelek xweş e. Yanî rengereng in. Mînak meselen cejna me Newrozê çiqasî dewlemend e, çiqas mirov dixwaze li wan rengan binêre, li wan cil û bergan. Dema mirov dibîne wisa ew dîmen li pêşiya çavê mirov bi rastî gelekî kêfa mirov tê. Rengên taybet yên jina, cil û bergên jina, yên mêran a, mêr dilê xwe negirin. Na ê wan jî kurdî ne bes Bes lê jina xweştir in. Belê. Ji ber reng gelekî tê de hene bala mirov dikişîne. Stêrvan em hinek behsa berhemê te bikin. Berhemê te hene? Bi rastî ji bo berhemê min sê berhemên min hene. Yek bi navê Emîhaya min ku li ser xwişka min bû. Û yek Berniyaz sala par me çêkir klîpa wê li Kobanî. Û yek jî ji zû da me çêkir û bi rastî hîn qeyd nebûye li ser Kobanî bû. Ev her sê ne. Em hewl didin bi rastî li Kobanî hûn zanin jî hûn jî rewşê dişopînin ku rewşa Kobanî tê re derbas bê bi rastî hinekî zehmet e ji ber taybet ev şerê herî dawî derketin yanî rê qut dibin stûdyo li ba me li Kobanî gelekî kêm in tu rehet nikarî mesela strana qeyd bikî bikî klîp ji ber wê yekê jî em hinekî vî alî de zehmetî dikişînin mesela em dixwazin Bi miletê xwe re parve bikin em telefona xwe datînin dîmenê xwe digirin û belav dikin û milet jî wisa yanî êdî nas kiriye bi rastî kêfa wan tê lê ana êdî ji vê demê û şunda êdî hewldan têne kirine ku stûdyoyek di doyê de jî bê vekirin bi taybet ji bo ev behremendê me mewahibê me nî ku tevra dibinî ji bo wan gelekî girîng e ku stûdyo hebin tê de berheman dengan qeyd bikin vêja ev daxwaza me bû û vaya yanî Êdî çê dibe. Yanî rastî jî stêrvan Kobanê her tim di şoreşê re derbas dibe. Her sal. Taybet vên demên dawî de pir êrîş li ser Kobanê tê kirin. Ruxmê wilo jî hunerekî baş dikin û yanî ber xwe didin tekoşînê dikin. Êdî yanî em vê re hatine. Bi rastî ev bi taybet beriya du mehan yanî ez karim bêjim rewş gelekî gelekî xirab bû. Yanî yanî tiştê herî esas di jiyanê de ku hebe mirov pê debara xwe bike mînak av e, kehrebe ye. Yanî ev ev bûye rojev ji ber ku demekê li ba me Kobanê wisa bû. Ê ew jî tune bûn. Lê tevî wê jî mesen kes ji mala xwe derneket. Hemû wisa wan. Xwe heya çareserî çi bû û çareser bû dawî de. Yanî em bên bi malê xwe ve girêdayî ne. Êdî bi wê rewşê ve hatine yanî. Gelê Kobanê bi rastî jî ber xwe didin, tekoşîn dikin. Erê Xwedê. Stêrvan te got sê berhemê min hene, ew berhem gotinên kê ne? Gotin û awazê wê? Bi rastî emîhaya min li ser xwişka min bû wefat kir, bêje min xwest bi wê stranê. Hezar rehme li giyanê be. Sax bî. Wê bi bîr bînim. Gotinên wê ez û Zîlan Hemo bûn û awaz jî mamoste Mihemed Wilko bû. Vêja helbesta berhema din mamoste Selman Şêxmamî bû li Duhokê. Navê wê Berniyas bû. Yenî klîpê wan bi te klîp çêkirine dibêjin? Ev her du bi klîp in. Lê yek jî di dema ku em nih ji Bakur vegeriyan Ez hîn temenê min biçûk bû yanî. Ez û hevalê min Serbest Mistefa hebû em her du bi hevdu re komê de bûn. Vêca em her du zarok bûn. Me bi hevdu re ev berhem bi rastî ew berhem li ba min gelekî gelekî bi nirx e. Yanî berhemê ku zarok çê bikin wê çawa derkevin. Hestê xwe yanî tê de vegotine ku çawa koçber dibin dijmin tê lîstokê wan xirab dike agir ber dide dilê dayika yanî gotinê wisa ne. Dikarin û jem bike stîrvan. Belê bê guman. Li wekî din li li Kobanê tenê yanî şahî çalakî ti derdikevin? Konsert. Ana li Kobanê Ji xwe carne em bên konsertê hunerî çêdibin. Ez endama Yekîtiya Hunermenda me li wir bi rastî. Em beşdar dibin û wek zanîngeha Kobanî jî carne çalakiyên me hene em beşdar dibin û çalakiyê giştî jî ger hebin me vedixwînin. Lê ew awayê em bên konsertên taybet hunerî ji min nas kir çawa? Ew zêde hîn ne li pêş e. Bi rastî em hewl didin taybet li ser vê mijarê bisekinin. Di demê pêş de bi taybet milet vexwînin ji bo konserteke hunerî mînak. Çend hunermend beşdar bibin û strana bibêjin ew ê gelekî baş bibe. Rastî jî li Kobanê ev kêm in. Ana li milê aliyê berî demekî Şerîf. Belê. Ew wekî kîtiya hunermenda li Heleb çalakîkî pir xweş çêkiribû ha. Belê. Erê. Em jî hewl didin Ji bo milet yanî çalakiyên wisa çêbikin, konserta milet were guhdar bike henekî. Belê. Xweş in tiştê wilo xweş in û bi taybet gelê Kobanê yanî hewcî van tiştan ha. Belê. Hûn ji war çêbikin. Yana wekî din stêrvan ê te giştî tune nine? Berhemê te giştî? Giştî e hene. Hene yê koma ne? Bi rastî ez demeke dirêj endama tev çandê bûm. Vêca gelek berhem hene ez jî beşdar bûme tê de. Yê giştî. Û bi vî rengî ye. Erê kesên hunermendên Rojavayê Kurdistanê hemî ji koma dest pê kirine û ji stranên hevbeş te. Ta niha jî dîsa em yanî çi were xwestin em beşdar dibin bi dilnizmayî bi kêfxweşî em dixwazin em jî kar bikin. Belê. Yanî hemî bêtirê xwe yanî. Diçin ser aliyê giştî de kar dikin, di nava koma, di nava giştî de. Yanî bêtirî wê xebatê dikin. Ji ji xwe bêtir yanî. Ji şexsî bêtir. Eywa şexsî bêtir karên hevbeş dikin. Bi rastî jî hemî wilo ne. Belê. Hunermend bêtir girîngtiyê didin wê. Yanî girîngtiyê nadin ê xwe taybet. Ji ber em jî di pêvajoyekê re derbas bûn bi taybet bi şoreşa Rojava re ew rih di me de çand bi rastî yanî. Êdî em nikarin yanî xwe cuda bikin ji vê meseleyê. Ji ber wê yekê her tim karê hevbeş em dixwazin bidin meşandin. Xweş e ez jî pir hez dikim wellahî karê hevbeş. Belê. Munafese heye. Man ana mînak ev bername ger ne bi hevbeşiya hevalê me Amûrjen bin yê dinê em bêjin. Bi rastî nagê serî lê bi hevbeşiyê mirov bi ser dikeve yanî. Bêguman. Em stranekî ti guhdar kin Sêran. Ti çi bêjî? Tamam. Ana ez dixwazim bi riya bernama we jî ji xwe hûn dizanin beriya demekê mamoste Reşîd Sofî em bi rêzdarî bi wî bîr tînin koça dawî kir û ji nav me bar kir. Ew xwedî hunereke gelekî dewlemend bû bi rastî mamoste Reşîd ji bo ne tenê ji bo Kobanî ji bo Kurdistanê xisareke gelekî mezin bû ji ber zanista li ba wî yanî gelek zanist li ba hebû û gelekî tê naskirin jî em wî bîr tînin bêja min bi rastî parçeyek ji strana wî ya Gulistana Dil hazir kiriye ez dixwazim bibêjim. Kerem bike. Gulistana dil te şikandî min Gulistana dil te şikandî dil Bibe guhdara awazê bilbil Bibe guhdara awazê bilbil Bi destûra kelpê niwîsa kir Bi destûra kelpê niwîsa kir Bi destê xwe dî rake simbil Bi destê xwe dî rake simbil Gulistana Gulistana Carek tu serî rake ji nav destan Carek tu serî rake ji nav destan Heger tu werî nav rez û deştan Heger tu werî nav rez û deştan Ji bo te bêjim ez çend helbestan Ji bo te bêjim ez çend helbestan Kerwanê rengîn wî gul bixwestan Kerwanê rengîn wî gul bixwestan Gulistana dil Gulistana dil Wê deng her li dinê bi gelek spas. Bi rastî jî stranên mamoste me ro guhdar dike pir bi. Belê. Ji xwe mamoste Reşîd naskiriye ku stranê wî gelekî dewlemend in. Di nav de ne tenê meqamek wî di du, sê û çar bi rastî. Dehan e. Yanî divê kesê ku bistirê jî karibê wan meqaman baş derxê û bibêje. Bi rastî gelekî carne Me wisa civat digeran li gel me rû dinişt. Ê ji ber mamoste Reşîd Rûnê divê behsa zanista muzîkê bike yanî bi awayekî akademîk ji bilî wê yanî neaxive. Îja digo çaxa ku ez dibînim ev cîlê nifşê me wisa stranên mîlîdoyên solo yê kurd wisa em bên tenê meqamek dibêjin digo ez wisa teng dibim divê ku hûn ku we stra hûn tişt nehêja bistirên. Îcar meqamat divê hûn ser bisekin. Taybet meqam meqam erê Xwedê sed rehme li giyanê wî bê û bi hêviya ku nifşê me jî karê ku wî kirî berdewam bike. Belê, hezar rehme li giyanê wî bê. Bi rastî jî re. Mamoste Reşîd mamostakî pir hêja bû. Ji bo me wek te got yanî xisaretek bû. Belê. Gelek spas dengê te jî her li dinê bi. Dengê ê wek te hebin kesên wek mamoste namirin. Belê belê. Gelek spas. Stêrvan em hêdî hêdî digihîjin dawiya programa xwe. Ji xwe em ji sihbeta te têr nebûn û em lêbûrina xwe jî dixwazin ku me te westand. Na ya. Îro me te anî. Em jî kêfxweş bûn ditina we. Em jî helbet em jî kêfxweş in bi hatina te. Her gotinekî te yî dawî hebe silavekî ji bo kesekî tirê bike. Kerem bike Stêrvan. Spasiya we dikim û taybet spas ji bo hevalê me ku li Amûra didan ewan jî kedek da bi rastî. Û gotina min ew e bi qasî ji me were em bi rengê muzîkê çanda xwe biparêzin. Ew çanda ku berê em bên giyayê roja me îro em nehêlin wilo here em biparêzin û bi taybet ez her bername dibêjim ji bo keçikan kesên ku deng dengê wan baş e ji muzîkê hez dike xwesteka me ew e ku xwe pêş bixin û em wan jî weke hunermend bibînin derkevine pêş bi taybet jin yanî di alî hunerê de pêşketin hîn bêhtir çêbibe. Rast e heye niha ast lê daxwaza min ji keçikên nûgihayî ku ji hunerê hez dikin li pey rêka em bêjin hunerê kevin xwe tê de pêş bixin. Bi rastî jî gelek dengê xweş hene stêrvan lê hûn dayîn di hundira dimane. Belê divê derkevin îca. Yani hêviyên te ew jinana derkevin. Belê. Belê. Gelek gelek spas carekî din stêrvan ji bo hatina te bi hêvî me şeveke xweş me bi hev re derbas kir. Ez ê xatirê xwe ji guhdar û bînera bixwazim ji xwe em ê werin gel te tê stranekî bi dawî bikin. Belê. Belê. Bîner û şopînerên hêja û delal, em îro jî bi hunermend Stêrvan gihiştin dawî a xeleka xwe. Heta xelekekî din û mêvanekî nû bimînin di xweşiyê de. Lê neçin hun û mêvana min û stranekî bi hev re. Belê. Belê Stêrvan.